Belê piştî lihevhatina navbera hikûmeta Sûriyê de û rêxistina Hesedê de yê ku hejdehê meha borî de hatibû danîn û her wiha di sîhê meha borî de bi pêkhatî niha hêzên ewlekariya hundirîn yên bi ser Wezareta Navxweyî ya Sûriyê ve li vê derê amadekariya xwe dikin da ku li derdora Kobanê û her wiha bajarê Kobanê de belav bibin. Tê zanî her wiha li hêla Hesekê û Qamîşlo jî hêzên ewlekariya hundirîn li gorî mercên li hevhatina di navbera hikûmetê û rêxistina Hesedê de jî derbasî nava bajarê Hesekê dibin. Li vê derê jî weke hûn li pişt min dibînin hêzên ewlekariya hundirîn yê hikûmeta Sûriyê niha amadekariya xwe dikin da ku derbasî gund û gundewarên Kobanê bibin da ku ewlehî û aramiyê li wê derê pêk bînin. Tê zanîn ev lihevhatina Ne tenê li bajarê Kobanê her wiha li bajarê Hesekê û Qamîşlo jî wê pêk were û hîro hêzên ewlekariya hundirîn hem li Kobanê hem jî li bajarê Hesekê wê derbasî nava bajêr û gund û gundewarên bajêr bibe û niha jî hêzên ewlekariya hundirîn yê hikûmeta Sûriyê weke hûn li pişt min dibînin amadekarî dike û nava çend deqayan de wê bikevin nava gund û gundewarên Kobanê.